Xwe ya dê dizanê me gelek deq ser wecihê te jî dîtin û ser destê te jî dîtin. Hema em karibin ji te tecrübê xwe jî bigirê. Ev deq ji kengî ve li wecihê xwe te kirine. Wala ji bê aqilî bû. Na wala çi stêlê. Xwedê pîreka em girê didan û ev deqe çîn zev çi bûn. Dayikê we li we kirine ev deq. Wala xerîba li me dikirin pîrekê mezinî gund. Yani emrê te çiqas bû wextê ev deq li wecihê te kirine? Emrê min çiqas bû emrê min dorê panzdeha bû nedigiha me bîstê. Xwedê ha helim de çîk dikirin min koteka ev deqil me dikirin. Tu girê dan çawa? Ne girê destê me. Heya em rê nakim ew xwe tev da me ew dikir. Xwedê hen hen za gotinê de cayê deha me la erê nîso mezin bûn ha zaa bûna. Ev deq bi zorê li me dikirin. Yani wextê tu ji wan nerazî bû çi Wextê wa bû wextê deqa bû. Gundek hev digo gerdemî niha pîrekiya hemû gul û deqan dî. Çima tu nerazî bûyî vê ca? Ê nem zarok min digo xweşik in û carna jê aqilê me dibirin. Erê. Û piştre jî tu çûyî ver eynê te gola xweşik in. No, bi xwedê ne xweşik in. Wa hinek ser pişta destê te ne jî. Em jê jî bibin jê neçûn. Na na jê nebe. Wa hinek ser pişta destê te ne jî. Ka ê ser pişta destê te meyzên ew ê çi ne? Ma çi ne bêaqilî Na walla xweşik. Gunehin. Niha gunehin. Ev jî xweşikên, ev jî weke şeya. Di rexê şena. Elîf Xwedê. Tu dibêjî ez ji wa deqa ne razî bûm û tu dibêjî li milê xerbiya jî. Niha vê ce niha eyb e. Niha vê ce ev modela deqa çiwa. Yê pîreka. Niha vê ce bûne zilam. Î dem hûr zilam e dimeyzînim hûr deqa dimeyzînim hûr fêhê dikê. Baş e ji we jî elimîn vê ce. Erê vê ce niha destê xwe dixin milê xwe dixin. Erê. Êwa nake. Êwa weş min êwa deqin çanda we. Vê ce nizanim. Erê. Erê.